مرحبا تماشاوانین وین هجان به برنامه که تایبت لپیشبری ونه و که تیزانین ده به پی دشازده مهده خباته کی دادست بکرن و پشتی وی روژه ایدی تاخ به تاخ کولان به کولان بگل راحتم گل هفدو و جوینین خل درخستن ده دربار پیواجوی ده نیرینین گل گوداری کرن و شیروه و رخنین وان گوداری کرن اما جی نها ده به پارلمانترا مردین یادم پارتی بریتان گنش altın reddi derbarê vê xebatê de bipeyvin em bêjin bixêratin خیره داربن سپاسک spas xweş niha weke min hên û canî ser zimên di 16 mehê de xebatekî hat dest pê kirin û ev xebat di çarçoveya pêvajoya eştî û civaka demokratîk de niha dê bê meşandin gelo armanca vê meşê armanca vê xebatê çi ye dema ku hûn bi gel re tên gel hevd û nêrînên gel ji bo pêvajoyê bi çawa ne hûn dikarin bi me re parve bikin 16 mehve hatta nîrojayîn ro de be pe xebatekê dayê dest pê kirin ev xebat jî di gelek di botanê de di sêrtê jî îro jî li Mêrdînê nisêbînê de ne bi rastî li her ciyê jî em dixwazin derbarê pêvajoyê de ti pirsên ku nehatibe bersivdayî nemîne ti nîqaşên ku li ser pêvajoyê de li ser pêşeroja gelê Kurd de nîqaşek neyê kirin nemîne di her kolanê de li her taxê de li her bajarî de em karibin ji bona gel û partî û çûyîna pêvajoyê em bi hev re binirxînin û bi meciyekî hevpar jî em dikarin ji bona pêşeroja gelê Kurd ji bona pêşeroja pêvajoyê em çi bikirin bi hev re bi aqlekê hevpar em rê û rêbazekî xwe ji xwe re diyar bikin bir rastî gelek pirs tên gelek nîqaş tên kirin ev nîqaş tabî ne tenê li ser pêvajoyê tê meşandin her wiha karûbarên siyasî de hilbijartinên heremî de ya gelenperî de hem kêmasî hem jî rexne hem jî pêşniyarî tên her wiha can canan li ser şeredariyan jî em axaftinê dikin lê belê em dikarin bibêjin axil be em pêvajoyê de axivin axil be em pêvajoyê ya ku Reza Abdullah Öcalan hatiye dest pê kirin em wîne daxivin û îro pirseke gelekê xweş hat pirsîn li navcivînê de gotin gelo Reza Abdullah Öcalan ji bona pêvajo bimeşe ji gel çi bendewarî dike an jî rolê misyona ku dikeve ser milê gel çi ye henekî em servîne jî me nîqaş kir her wiha gelenperî em dikarin bibêjin ew tirs û gavnavetina devletê li civînan de gelekî derdikeve pêş yani gel dipirse dayîk dipirsin jin dipirsin ciwan dipirsin heger pêvajoyek hebe çima girtiyên azadiyê hîn li girtîgehê çima em ji girtîgehan xeberên mirinê em distînin her wiha çima dewlet yasa dernaxe çima gavek navêje ji aliyê hereketa azadiyê ji hêla gelê Kurd de ji hêla hereketa gelê Kurd re ji Reza Abdullah Öcalan re gelek gavên şember hate avêtin û ev gav jî di dîrokê de em gava pêvajoyên çareserî em binêrin bi rastî wek gaveke gelekî girîng û bi awayekê bi cesaret hatiye avêtin lê hemberî ev gavan çima dewlet gavên xwe navêje an jî bêdengiyeke li wir heye ev gelek caran tê pirsin û her wiha ev baweriya ji pêvajoyê jî kêm dike di wir de jî em bi aqleke hevpar em dikarin bibêjin ku belê devlet sed sale devletê heman dewlete û di hişmendiya wê de neqebûlkirina gelê Kurd hesane înkarê bi dest pê kirî û em dikarin bibêjin dewleta xwe li ser înkara gelê Kurd ji xwe sazkirine avakirine ji bo ku ji veriyê were vegerandin ji bo ku ji înkara gelê Kurd were vegerandin tu carê me em bendî dewletê nesekînin ne gelê Kurd berxwe daye sed sale li kolanan de li serêçiyan de li girtîgehan de li ku derê Kurdek hebe li wir de berxwedanek ava kiriye li wir de berxwedanek ku ji bona xelasiya birdoziya gelê Kurd ji bona xelasiya azadiya gelê Kurd xebatek meşandiye tu carê me bendî dewletê em nesekînîne piştî
niha jî em bendî dewletê nasekinin çawa hette ku gelê Kurd ji înkarê îro di her derê dinyayê de navê wan tê zanîn nasnameya wan tê zanîn zimanê wan tê zanîn ev berxwedanê çêbûye piştî niha jî piştî pêvajoyê jî piştî demê aştiyê de jî heman tişt ew ê bidome heman berxwedan em ê bidome ew gava ku pirsên gumanê pirsên tirsê li hemberî dewletê tê wekû dewlet gelê Kurd civaka gelê Kurd siyaseta gelê Kurd wekî dixapîne an jî wekû ew ê gav navêje ama dixwaze tasfiyeke çêbike gava ev pirstên hemberî wê em bi aqleke hevpar dikarin bibêjin ku gelê Kurd heger rêxistina xwe di vê pêvajoyê de xurt bike heger gelê Kurd ew berxwedana xwe yê sed salan hemberî înkarê daye ji bona aşitiyê jî bibe ti hêz nikare hemberî aşitiyê bisekine çünkü ew merheleyên herî zehmet û zor derbas bûn piştî niha dibe em bêhtir aslında xurtbûniya xwe xurtbûniya civakê rê bidin ji bo ku ew pirs gumanên li ser pêvajoyê were bersivandin û her wiha em di hêsta tirsê de nemînin em bangawaziyeke dikin ku xwedî derketina mitînga azadiyê hemberî tirs û gumanên pêvajoyê wê bibe bersiveke xurt em dixwazin ve bi sed hezaran kesî di çar hereman de wê rojê azadiya gelê Kurd azadiya Rêzer Abdullah Öcalan azadiya zimanê Kurdî û her wiha hemû peywendiyên ji bona pêvajoyê were avakirin em ê bangawaziyek bikim. Dur da em çi qesî xurt bin, çi qesî em karibin xwedî li pêvajoyê derbikevin ew qasî ew ê bala Tirkiyeyê jî ew kesên ku di pêvajoyê de gav navên jî û her wiha bala dinyayê jê wê bikişîne ji ber wê yekê ev mitîng rastî jî mitînga referanduma pêvajoyê ye. Di çar hereman de wê bên çêkirin 27 û 28 mehê de li Mersinê de li Wanê de li Amedê de û li Stenbolê de em dixwazin di van rojên 27 û 28 da rojeva Tirkiye û Kurdistanê têne bibe mitîng û peyamên ku ji mitîngê ew ê derbikevin. Heger em bi sed hezaran însan di qadê mitîngên de xwedî derketina xwe yî pêvajoyê em diyar bikin û bi hêzeke xurt bi dengeke bilind ev berxwedana sed salek û dimeşe êdî bi aşitiyê ji bona ku dawî bibe em helwesta xwe nîşan bidin ez bawerim ku dewla ku em bi tirs û guman di ciyê xwe de rûnên û pêvajoyê tirs gumanê xwe li ser pêvajoyê em xwe aciz bikin devla wê em gaveke bavêjin devla wê em hereketeke bidin destpêkirin û em berxwedan û rêxistinê xurt bikin ew ê ji bona pêvajoyê jî ji bona gelê Kurd ji bona pêşerojê gelê Kurd jî bêhtir bi fêde be û bi encam be. بله نها بحث متینگ آزادی جی کرده د 27 مهیده و 28 مهیده بیل درخستن لیم دما کو برای خود دم راستی د چارچوبه پیواژوی اشتی وجب که دموکراتیک ده گلک خبات هاتن درخستن گلک چالاکی هاتن درخستن و اف حمود تشیج بو تندرستی پیواژوی بو نها جبو کو اف پیواژو ایدی بگی جه انجام هری به تندرستی بحث چارچوبه قانونی تکرن گلو لگور و دوی چارچوبه قانونی به چاوای وره شکل کرن لسر کیجان بنگهان وره شکل کرن آنجی امدما کو برای خود دن دمه که درجه اف چارچوبه تی خبردان لیبلی ارتن پولیتیکین تعلق کرنه حتمشاندن جهالی دولت ترک و دوی نزیکاتی دوی وارد به چاوای بیدی yani Rêzer Abdullah Öcalan gava zagonê ku ji bona pêvajoyê qanûnê ku yasayên ku ji bona pêvajoyê were derxistin behs dike dibêje em ê xalên ew qasî girîng ava bikin ku ji bona xwedî derketina ziman jî ji bona xwedî derketina çand jî ji bona xwedî derketina nasnameyê jî em ê wan zagonan referans bidin yani em gava ku ji bona parastina zimanê Kurdî em saziyeke vekin ew ê bingeha wê saziya aliyê hukukî û fermî ew ê ew yasa be ew zagon be ji bona wê yekê ji bona her tiştî dibe ku yasa û zagon neyê derxistin ama ew çerçeveyeke ew qasî
خورد و بهتر جبونا همو قادان در باستار اوه در بکوکو ام بکاربن سراخا خود گاوام جیان بکن هر گاوه که معاوت ام نه به آوائه که ایلگال نه به آوائه که کریمینال به آوائه که حقوقی فرمی و به خودی ستاتو تف بگرن یعنی زاگونا کو اوه درکوه هنکی چارچوه اوه وی رنگی به جخوا ام دکارم وکری ببیجن کو اف چارچوه اف زاگون اف خال اوه برزار عبدالله جلان ره وره آوا کرن اوه برزار عبدالله جلان وره مذاکره کرن جبون اوه که چارچوه یاسای ام دکارم ببیجن هر قاده جواد که ده جبو که ام رفرانس بگن و kök hücre binavdı ki Rezar Abdullah Öcalan ve bir rengi xubri xistim bike ve bir rengi ciye xol yasaya da bigire derketina yasaya mühime jbona derketina yasaya cara yekem kabul kırına fermiyeta gele kurde Rezar Ayşe Gökhan de duruşma xoyi davi de bahsa tişteke kiribu got bu jbokur nasname gele kurd illegale her gotun eko embikin her gaveko embavejin illegale em duxazin duwe yasayı ev illegal buyina nasnameya Kurdi nasnameya Kurd buyine ji illegal buyine derbixin be avaye ke fermi be avaye ke hukuki be avaye ke siyasi kabul kirina nasnameya zmane Kurdi birasti gredayı ebe vezagone be ez bibêjim. بله ام گلکی سپاس کنج بو تبلیبونا و بله تماشاوانین مین هجا ما ایرو دربار خباتا ده به پیده و پیواجوی ده به بریز بریتان گنش آلتن ره ما گوتو بیجه که کر و اما تنداویا برنامه خویا تایبت حیا برنامه که دن ببینن دناف خوشیه ده